Sebabê ku guhertina me ji sûka Xidra ya an kevn me birin sûka gel. Yek jê çûn û hatina zêde di hundirê bajar de di wê mentiqê de wê sûkê de çêdibû û yanî manzarek nexweş dida bajar û emniyeta xelkê jî di wir de ji ber ku fetra dawî tevcîrê ku çêbûn ji hundirê eşqê di hundirê bajar de. Ji bo wê jî me wek Belediya Qamişlo û Meclisa Qamişlo me biryar wî çaxê berî çar meha me da. Me civînik jî bi xwediyê mehelata re me çêkir. Hem Meclisa Nahiyê û berî ku demca her du nahiya çêbin Meclisa Nahiya Qamişlo Xerbî bû, Belediya Qamişlo Xerbî bû, Lijna Belediyata bû, Îtîhada Esnafa bû, xwediyê Bosta û ê mehelata jî bûn. Me civînik li dar xist, teqrîben berî pê çar meh, çar meh û tiştek bû. Me civîn li buar çêkir û me pêşniyarê belediyê me ji meclisê jî me ji xwediyê mehelata re da xuyanî kirin. Me got em dixwazin vê sûkê em cihê wê biguherin. Ma ne bi sûka Xidra tenê jî, yanî demê pêş projeyê me yê ji bo sûkê di jî hene. Mesela ku sûka Goş jî heye, sûka Merkezî jî heye, sûka Tirka jî heye. Yanî demê halî me got hêdî hêdî em Hinkî çûn û hatina di hundirê bajar de em pişkî sivik bikin. Me got destpêkê me sûka Xidra bineqilînin. Me nîqaş jî bi xwediyê mehelata jî kir. Em piçik astengî derketin ji qîbelê xwediyê mehelata ji ber nedixwestin nû sûka ana bê guhertin ji ber ku wek xwediyê mehelata hem mehelê xwe kiribûn wek mistewda ji xwe re. Xidra xwe kamil didan ser resîfê jî û beste jî zêdî resîfê jî beste jî hebû. Ew jî dabûn bi kirê yanî wek dibêje newekî ji îhtîkarê ji miletê me jî re çêdikirin. Me ji bo wê jî me got em dixwazin em va mehelata hêdî bi rengekî xweş û tenzîmkirî em bineqilîn wir. Me eqda xwe bi mustesmir jî re çêkir ser esasê pênc sala. Di wir de jî me ew meheleyê ku me yanî eqda xwe bi mustesmirê wê re çêkir me ser wî esasî jî me da xwediyê mehelata û bestata. Ew mehelat bi rengê ku eqda me hatî çêkirin ser pênc sala ye. Ew eqd jî her sal temen yanî meha sala wê na her mehê wê 10 hezara bidin. Me wek serfisihya wê hazir kiriye. Me jêr avayê me didandiye. Pêşiya wê na pêşiya sûkê me wek hedîqak heyî me hecermke serdanî demê pêş jî me dara jî lê biçînin. Demê pêş jî ji ber ku me got bi rengekî em dixwazin piçkî zû me sûk paqij bibe. Şixulek hîn jî jêr divê. Ana em ê ser piştî ku miletê me derkevin mehelatê xwe, em ê ser sûkê jî sac bikin. Yanî bigirin ji bo ku baran jî bi ser yanî neyê. Mehelatê wa teqrîben 125 mehel in. Di hundirê sûka a neh de sûka gel. Ama mehelatê ku di ji ê sûka kevin de Sûka Xidra jêr dibêjin ew 22 mehel bûn. Te dî zêdetir hejmara zêdetir ya besta bûn ne ya mehelata bûn. Û wî çaxî de jî me biryar jî wek mekteb tenfîzî jî da em wa sûkê bineqilîn û erêkirin jî bû. Û ser wî esasî me dest bi kar û xebatê xwe wek beledî kir û eqdê xwe me çêkirin û me sûka xwe neqiland. Ji bo muwaselata sûka nih û ya kevn ne dûrî hev in. Yanî orta wa şareek ya du şare e. Ema yanî ji demê pêş re hem piştî ku sûk vala dibe hem rengê siyara niqla daxilî di hundirê bajar de jî tê guhertin. Yanî di wir de ew sûk vedibe muwaselat jî tê derbas yanî niqla serbîsa wa jî demê pêş bi trafîkê re me tensîq bikin ku em sîstemeke ji wê jî re deynin.